ڕاستیم ئیرۆ هاتنە وەکو ڕێخستنا هەولێرێ و هەردوو مەکتەبە تەنزیم و علاقاتجی ئەم هاتنە vê dirkê ئیساژی یعنی vê ڕۆژێش بۆ بیرئانینا پاکراوانê hêja bavê Ela. Bavê Ela bi rastî ne wekû pakrawanek şehîdê malbatekî bî yan heta partiyekî jî bî ew şehîdê hêja û mêrxas ew şehîd pakrawanê milatekî bî. Yani jiyana xwe tev derbas kir ji bo milatekî, ji bo dozekî, ji bo doza milatê Kurd. Kurdistana Sûrî de ku milatê Kurd jî bike mafê xwe wek hemî miletên dinyayê û di ber vê dozê de û di ber vî miletî de şehîd bî. Ew destên gemar yê qirêj yê ku dirêj bîn û ev cerîmet ev kiryariya gelekî mezin kirin rastî ew hedefa wana armanca wana naçê serî ji ber ku ev nifşên nuhyê taybet yên nuhyê tên vê partiyê de û nê vî miletî de wê berdewam bin ser rêbaza şehîdê me yê nemir rêbaza Barzaniyê nemir wê daîmen berdewam bin heta em jî wekû Kurd bikine mafê xwe Kurdistana Sûrî de. Ez gotinekî tenê dixwazim teqî vî mêrxasî de bêjim û hevalbendê wî jî bi hezar dors de bêjim û bavê Ela û bi hezar dorsin rastî ciya bîn Kurdistana Sûrî de. Îro şandek ji PTKSê seredana malbata me kir malbata Şehîd Sedîn Birhek belê em xêratina wat kin ser sera û ser çava hatin îro 9 sal li ser tîrokirina bavê min Şehîd Sedîn Birhek derbas dibe. Ev 9 sala em dûrî deng û bêhna bavê xwe ne. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bi kurtayî ser jiyana bavê xwe bêjim. Bavê min kesekî mêrxas û qehreman û Kurdperwer bû. Hemû kes hatiya Şehîd Sedîn Birhek naz dikin û dizanin. Sedîn Birhek wekû serkirdeyekî li Kurdistana Sûrî dihat naskirin bi mêrbûn û qehremanbûna xwe. Dilsoz û qehremanê rêbaza Barzanî bû. Bi rastî jî em jî wekû malbat çi di nav rexê pêşmergê leşkerê roj de çi di nav rexê partî de em ê kar û xebata xwe berdewam bikin û ti cara jî bila dijmin bizanê Şehîd Sedîn Birhek nemiriye. Her saxa di dilê me de, dilê miletê xwe de, dilê hevalê xwe